بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Em ê li şertê nivêjê ew dersa duwê ye dê behsî hindek şertê diyet nivêjê hê. Dersa çû me behsî du şerta kiribû. Şertê yekê me got hatina demê nivêjê ye. Heta bang neyête dan yan nebîte wextê nivêjê naçe mirov nivêjê bike. Şertê duwê jî me behsî paqijiyê kiribû û me got ku ev paqijiye behsî paqijiya leşî ye, paqijiya cilkî ye, paqijiya wî cihî ye. Ew cihê mirov nivêjê ser diket mane. Ew cihê mirov nivêjê li ser diketin û me berfirehî behsî wan ciha kiribû. Ew ê ku nivêj lê ête kirin ka dirist e, dirust nîne, mekruh e, çawa ye me behs kiribû. Ew du şert. Ev rike dê behsî sê şertê dîkin û dê wisa bine pênc şert. Şertê sêyê, şertê nivêjê, starekirina wî cihê divê bête starekirin ji leşî. Wextê mirov nivêjê diketin, şert e leşê mirovî starekirî bî. Erebî dibêjinê ewret. Dibêjinê ewret. Vêca ev ewretê henê, ev ê şerîetî bo me danayî ku di nivêjê de bête starekirin şert e. An ku berî tu rawistiye nivêjê, vê divê ewretî starekî. Çimkû me gotî şert berî îbadetî ye. Vêca û ewret nisbet zalamî, şçûkî ye heta navkê. Nisbet zalamî, şçûkî ye heta navkê. Dirust e, ev e nisbet zalamî. Sehkî. Û di hedîseka dirust de ya Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyreyê vediguhêzin, hatiye ku Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem nehiya me we kirî, em ê dayne paşindê ku êş me nivêjê biket û nav milên wî aşkera bin, rîz bin. Carî wek ewret ji navkê heta çûka, eger mirovek xwe stare ket û nivêjê biket, nivêja wî ya qebîl e. Nivêja wî ya dirust e. Ev e ewretê wî hate starekirin. Bes digel hindê jî Pêxemberî eleyhî selatû weselam nehiya kirî ku êş me nivêjê biket û nav milêt wî di rîz bin, çil ser nav milêt wî nebîtin. Çil ser nav milêt wî nebîtin. Teban ev nehiye, ev ev e nehiye hatiye kirin, anku ya baş nîne. Û ji vê hedîsê tê de wergirtin ku çênabît mirov nivêjê bi fanêrê helaqe vebiketin. Boçî? Çunkî fanêrê helaqe nav milan sitare nake teniyê. Xeteka zirave dikefte ser. Belê nivêj bi fanêrê helaqe ya dirist e, nivêj ya dirist e, nivêj ya qebîl e, belê ya baş nîne. Ya baş nîne tu nivêjê fanêrê helaqe vebikî. Ema wek diristî ji nav kî heta çûka stare kirî bin nivêja dirist e. Belê pêxemberî nehya kirî ya baş nîne, nav milêtet rîz bin, lawa fanêrê helaqe jî ve nivêj ya baş nîne mirov biketin. Carê ji bilî ka nivêja dirist e an ne, gelek ya kirêt e û ya layiq nîne mirov çî digel Xwedê Teala baxivît û cilkekî hosan. Û vê gavê cilkî hey û yê berfireh e mane. Berfirehî ev cilkî de mane ne layiqî Xwedê ye tu çi cilkekî wisa beramber Xwedê Teala birawestî. Ema nivêş ya dirust e. Ev e bi nisbet zalamî. Bi nisbet jinkê rûyê wê yanî dêmê wê û her du kefên destê wê tê nebin divê çi cihê dîşleşê wê aşkera nebin. Bes kefê destê wê û dêmê wê. Ev e di nivêjê de dirist ev derkevin. Ema wekî dî leşê jinkî hemî ewret e. Naçê bî çi cihê dîş leşê wê biderkevin. Û ji hindek rîwayetan tê ta zanîn ku eger binê pên wê jî biderkevin nivêja wê betal nabît. An ku ev e meseleka xîlafî ye. Hindek ulema dibêjin dest û ser û çav bi tenê dirist e biderkevin. Hindek jî dibêjin pêt wê jî eger biderkevin dirist e. Belê ya baştir ew e pêt xwe stare ket, gûrekî bikeve pêt xwe, çitekî bikeve pêt xwe bo nivêjê. Ev e nisbet jinkê jî çû. Ema mesela starekirina ewretî bo zalamî û jinkê hindek xeletî hene gelek xelek dikefte tê de. Em di îşaretê de yîne hindekê berbelav û di bi kurtî hikmê wan diyar kên. Ya yekê gotî li berxwekirina cilkê teng yê teng yê ku leş pê tecsîm dibîtin. Tecsîm dibîtin. Dizan çawa? Yê teng yanî leş pê diyar dibîtin. Ev cilkê teng Ev cilkê teng ev e carê tiştekê dirist nîne û ev e ne layiqî mirovê bisurman e ku ew cilkê teng kete ber xwe. Çi zalan bî çi jinik bî. Ne layiqî wana ye ku ew cilkê teng kene ber xwe çi bo nivêjî bît çi bo xeyrî nivêjî bît. Çimku cinkê cilkê teng carê bo jinkê bi êkcarî ye heram e. Bo zalamî jî kê heram e ne bes bo jinkê. Çi di nivêjê de bî çi di xeyrî nivêjê de bî din. Emma nivêj ya dirist e. Nivêj ya dirist e. Selam vê gavê cilkê getayîn kete ber xwe. Madem ew ewretê me nûke behs jê kirî bo zelam yan bo jinkê hate stare kirin, nivêj ya dirist e. Nivêj ya dirist e. Belê ew yê gunehkar e ku ev cilkê teng kiriye ber xwe. Ya çi nivêjê de bî çi xeyrî nivêjê bî de. Ev e xeletiyê. Xeletiya duyê li ber xwekirina cilkê tanik. Yê tanik, yê şefaf, yê ku lej bir re aşkera dibît û evî hemanê vê ji pê betal dibîtin. Yanî vê gavê sehkê axlebe tawaya welê hatî cilkê di kurdî sehkê milê jinka xirt rîsin mane kirasê diketê belê destê wê xir derdikevî yê şefaf e mane eve heram e carê eve jî heram e Bu nivêjê wî dan bi xeyrî nivêjê wî û nivêj pê betal dibît. Bû çiku me gotî lazim e jinik bête starekirin. Vêca eger zelam jî Meselen pantaronekî, şalwalekî, qemîsekî, tiştekî kedê hindê şefaf bît ku leşê wî tê re bi derkevît, vê şe betal e naçê bîtin. Îden cilkê şefafê tanik evê ewretî digirîtin bo zelamê û jinkê yê heram e yanî nivêj ya pê betal e naçê bît nivêjê pê ve biketin. Ema bo jinkê heram e nivêj bît ne nivêj bîtin. Eh. Gotî nuqta sêyê li berxwekirina wî cilkî ewretî hemiyê nevegirîtin. Wekî wî cilkekê kurt kete ber xwe. Sendekî heytê fanêreyê kurt kete ber xwe mane zalam e. Demê tişta rukû û sicûda dê çi lê dê pişta wî derkevît. Ev ya baş nîne, ev ya xelet e. Vêca dê mîn te pişta xwe ve. Êkî hey wena ke cî. Hema dê tişta rukû û sicûda pişta wî derdikevît hema bûyî xem nîne. Mane ê pişta wî û axlebe jî ev e di bin navkê de ye. Êdî wisa nivêj betal bît naçê bît. Êkî hey belko dê bi xwe car cara în te xwarê dê kete nav kawîşê re dê stare ket êkî hey jî hema her bûyî xem nîne. Vêca ev şo xeletiyan e yê di libasî de têne kirin naçê bît mirovê bisorman wisa nivêjê biket. Vê di berî bi rewşî te nivêjê berê xwe dide cilkê xwe kayê dirist e erdê dû derdikevin naderkevin. Yan jî gotî wekî wê jinka bê gore nivêjê diketin. Yan cilkê xwe wisa dikete ber xwe milê wê yan serê wê bin re aşkera diket. Mesela dersokê diketê bes serê pirçê wê ji derve. Yanî cilkê xwe temam naketê, dirust naketê, mazbît naketê. Ev ê ji xeletiyan e. Tê berî hingî berê xwe bide tê kaleşê wê jinke zalame hamiya dest dare kirin berî pişte nivêjê de. Ya çarê, nuqta çarê ev e dê me behsî hindê ket ku mirov cilkî bidan te ser milên xwe bêyî ku destê xwe bikete hiçka de. Aha. Gotî ev e ya mekruh e nivêjker nivêjê de cilkî bidan te ser milên xwe bêyî ku destên xwe tiçka re bibedin. Wekî wan yên ebay yan çakîrî danne ser milên xwe ha Û evet vê destxwe ji xwe re be. Eve ya mekruh e. Nivêj ya dirist e, ya qebîl e, belê ya baş nîne. Mekruh e tu di nivêjê de wekî. Hindê geştin çawa? Çokî te, dê wisa dan te ser milê xwe û destê xwe nake te hiçka de. Hema bes dê wisa dest xwe de bêrî û hiçkekî dadîne xwarê û çokî daye xwarê. Wene? An meselen evê te ereb kene be xwe ser dijda şeyda. Hema pavê te ser milê xwe û destê xwe neke te hiçka de. Eve ya mekruh e, ya baş nîne. Divê destê xwe hiçka re bide. Ya pêncê, gudî heldana cilka di nivêjê de. Ev e meqsed pê jê çi ye? Meqsed pê jê hiçkên, delingên, dehmena kirasî ye. Meselen tu di nivêjê de bo nivêjê tu hiçkê di xwe heldey. Wisa heldey bo nivêjê di nivêjê de. Ev ya mekruh e ya baş nîne. Vêca çi hiçkêt cilkî bin yê serî bît, çi jî deling bin tu veçemînî bo nivêjê ev ya baş nîne ya mekruh e. Yan kirasê xwe wisa heldey dijdaşe meselen û ke bevê ra xwe ra di nivêjê de ev her sê çi serê baş nîn û tu mekruh in. Wextê me got mekruh e manê hîn zor manê nivêja dirist e. Belê ya baş nîne ev mirov bike. Ya şeşê gotî girtina dev û lêva di nivêjê de. Ha bi dersûkê am xeyrî dersûkê ku bi rengekî wisa ser û çavê wî diyar bikin. Û alem çi dikin gelek mesela car nivîjî spîdal zivistanê pîremêr ve dikin. Dê çi ket mesela dê ji dîrê tewayê tazî ye dê dersûka xwe serê xwe dû sot dû der û lêvê xwe jî alê dîtin. Ya vena çi bît nivêje wisa bike. Ya baş nîne ya mekruh e ew we biketin. Ya mekruh e ev kiryara henê. Ya heftê Gotîkirina nivêjê wî kirasîveyê tasîr ser bin, got eve jî tiştekê mekruh e. Meselen vê gavê cilke ew diye tasîrekê elametê şerîkê li ser, tasîr e, yê heywanekî ye, yê mirovekî ye, yê tiştekî ye. An hema cilke tasîrê li ser, carê eve heram e. Heram e naçê bît libasî tasîr li ser bin. Belê eger yek nivêjê pê ve biket, nivêja wî ya dirust e, belê ya mekruh e û ya baş nîne nivêjê Pê ve bike. Wekî dersa çûja me gotî, ew cihê ku nivêjê lê dike divê tasîr lê nebin. Hewce çav cilkê mirovî ve hebin. Ev e şertê. Sê bo şertê nivêjê. Şertê çarê, şertê nivêjê berê xwe dana qîblê ye. Berê xwe dana qîblê. Berê xwe dana qîblê ku Ka'ba pîroz e ew dikevte bajarê Mekkehê. Ew dikevte bajarê Mekkehê. Yekemîn mal e, yekemîn mal e hatiye danan li erdî de ku îbadet bo Rebbil Alemîn bête kirin mirov berê xwe bidete vê mala henê. Ew jî Rebbil Alemîn Ezze ve Cel emir diket ve min heythu xerecte Fewellî wecheke şetrel mescîdîl heram we heythu ma kuntum fewellû wucûhekum şetre. Yanî ey pêxemberê Xwedê, behsî Muhemmed ye sallallahu aleyhi ve sellem, her çi cihê tu derkevtî bo nivêjê, berê xwe bi layê mizgefta heram ve bide. Û hîn gelî bisurmana, her cihekê hin jî lê bin, welatê xwe bin, çi erdê bînin, hîn jî berê xwe bi layê mizgefta heram ve bidin, berê xwe bidene Ke'bê. Yanî şerta berî tu nivêjê bikey, berê xwe bideye Ke'bê û şinîka dest tu nivêjê bikey. Û eger mirov li cihekî bît, Û ne zanît qîblet kefte kîrê. Hingî ew dê pisyar ket. Pisyara mirovekî wê menteqê ket, wê malê ket, wî cihî ket, vê texsîrî neket. Ne wî ez şerm kem û ne û kî pisyar ket. Qîble li kîrê ye? Qîbla li vê qame di nimêja xwe key. Temam e? Pisyara kesekê zana biket. Û eger kesê vî rengî nedît, bo nimûne yê çûye çûlî, yê çûye çûlî bi xwe derketî, bi tuneyê çûye tiştekî aqarî, û bi wextê nivêjê û nizanît qîble li kî ve ye. Ev mirovê henê dê çi ketin? Di îçtîhada xwe ket. Îçtîhada xwe yanî ew xwe bi xwe di hizra xwe ket, di berê xwe de te rojê, li kîrê terêt, li kîrê avad bît, çawa ye, a mesela dinya ewr e, nizanî. Lîf îçtîhadatê di xwe, di berê xwe de di hizra xwe ket, dibê qîbla vê qamê mesela bo wî wisa diyar bû. Di nivêja xwe ketin û ev mirovê hene nivêja wî û hingî nivêja wî dê ya durist bîtin. Hingî nivêja wî dê ya durist bîtin. Îzan şertek şertê nivêj e mirov berê xwe dide qîbleyê. Şertê pêncî yê dûmayîkê şertê nivêjê inyet e. Her karekê mirov ket inyet pê divêt û karê bê inyet, îbadetê bê inyet ji Xwedanî nayête qebîlkirin û di hedîsekê de hatiye Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bêjîtin, Innemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa. Her karekê mirov ket inyetê ye û Xwedê Teala dê her yekî dê dîf inyeta wî. Ka wî çi inyet kiriye dilê xwe de û ya fere bizanîn ku cihê inyetê dil e. Cihê inyetê dil e. Yanî mirov bînte ser dilê xwe ku ew dê vî karî bo Xwedê Teala kete. Û ya durist nîne mirov bi devî inyeta xwe bînîte. Ya durist nîne. Ya Rabbî min niyet ez bikem nivêja îvarî bi cumet Allahu Ekber. Ne. Xwedê Teala dilê te dizanîte. Û gelek zana li wê bawerê ne ku înana niyetê bi devî bîd'a ye. Di mirov xwe jê bide te paş. Boçî? Pêxemberî û sehabiya û tabiîya û piştî wan kesê ev çend daye nekiriye. Di çi hedîsa de nehatiye Pêxemberî eleyhî selatû weselam wextê îbadetek kirî niyeta xwe îna bît ya Rabbî min niyete ez bikem du ruk'a sunnet a min nivêja spêdê bi cum'et îmametî Eve nehatiye waridkirin ji Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem. Lewa cihê inyetê dil e û di mirov dilê xwe de inyeta xwe bînîtin. Û cihê inyetê an wextê inyetê berî tekbîrê ye. Berî tu bêjî Allahu Ekber di inyeta xwe înî. Di inyeta xwe înî. Yanî ekser berî ew bêjît Allahu Ekber divêt ew tizra xwe de amade biket. Tizra xwe de di dilê xwe de. Ka eve ew nivêje ew diket çi nivêje? Sol û xetên wê çi ne? Farz e yan sunet e? Çend rekaet e? Bi cum'et e yan ne? Mesela cum'et e, dînye ser dilê xwe ku cum'et e. Tu îmam î, dînye ser dilê xwe ku tu îmam î. Tehiyetul mescid e, sineta berî spêdê ye, mane rawatibek e, nivêja cenaze ye, nivêja eydê ye, dînye ser dilê xwe. Ka çi nivêje? Ku cum'et e, tu nê, tu îmam î, tu memûm î. Dînye ser dilê xwe. Ev e şertê pêncî bû, şertê nivêjê. Kurtî eger em bêjîn, şertê nivêjê çi ne? Şertê nivêjê paqijiya leşî ye. Ji her du vê destnivêjiya û cilkî û cihî ev e paqijî û hatina demê nivêjê ye û starekirina ewretî ye û berê xwedana qîbilê ye û înana iniyetê ye. Ev e şertê nivêjê bûn. Eger Xwedê hez ke dersa vê dê behsî pîçekê ji xêr û fedlê destnivêjşîştinê keyn. Eger Xwedê hez ket. Wallahu a'lem welhamdulillahî rabbil alemîn.